Gelê me di hundirê bajarê Qamişloyê beşdarî kom bibin. Ji xwe him axaftin heye, him televîzyon heye, him jê jî gelek mêvan ji wê bên hazir bibin. Dî piştî her du rojê diqedin jî piştî kon em dawî bikin. Êdî dibin meş, em ê meşa xwe jî li dar xînin ji kon. Heber Netewên Yekbûyî ji ber ku rastî jî Netewên Yekbûyî ê tên wek naskirin ku mafê mirova diparêzin. Em ê berê xwe bidin wê dekê, em ê xwestekê me jî wê hebin ku êdî çarakê bibin, êdî yanî bi rastî jî bibin mifta çareseriyê ji bo azadiya Rêber Apo ev tecrîda girankirî ser Rêber Apo bime meşandin. Em dixwazin êdî bi dawî bibe ji ber ku rastî jî wekî gelê herêmê çi çalakiyê bê xwestin em ê pê virabin. Ji xwe xwesteka me jî ji bo vê çalakiyê ku êdî tecrîd bê şikenandin, ne tenê tecrîd êdî Rêber Apo azad bibe, di nav gelê xwe de azad bibe. Êdî xwesteka hemû gela ye, xwesteka gelê herêmê ye, xwesteka her kesî, her kesê ku xwedî xîret û xwedî wijdan e, êdî gelekî Rêber Apo azad bibe di nav gelê xwe de ji ber ku rastî ji destpêkê ji me got azadiya Rêber Apo azadiya mirovahiyê tevî ye, azadiya jin e, azadiya civakê ye. Em hêvîdar in jî ku her kesê ku beşdarî kom bibe bi vî rihê hanê tevlî bibe. Rastî jî armancê me teva jî ji vî konî ku êdî tecrîd bi dawî bibe.